Ofîsa parastina zarokan di dema şer de di Kongrekî Çapemenî de radikîne. Gojî destpêka avakirina ofîsê û ta roja îro wan 10 zarokên ku hatibûn biçekkirin vegerandine malbatên wan. Her 10 zarokên ku hatine vegerandin ji herêma Cizîrê ne û bo demekê tevlî tevger û saziyên serbazî bûne. Hevserokatiya Ofîsa parastina zarokan dide zanîn got li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê pêncî malbat gilî û gazinên xwe derbarî biçekkirina zarokan pêşkêşî ofîsê kirine. الآلية أولا يتقدم ذوي الأمر. میکانیزم دەستپێکێ کەس و کارên zarokan li ofîsê gileyê tomar dikin. Çil qamişlo yan jî li hesekê yan li her cihekî din be. Em van gileyan kom dikin û nameyeke rasterast bo ofîsa giştiya parastina zaroka dişînin. Ew jî peywendî bi hêzên serbazî re dikin û wî zarokî bo me vedgerînin. Em jî wî zarokî radestî kes û karên wî dikin. Ji ber zêdebûna nerazîbûna malbatên Kurd li deverê derbarê biçekkirina zarokan, Ofîsa parastina zarokan bi biryareke fermî ji hêla rêveberiya xweser ve hate avakirin. Li gorî hin malbatan vekirina ofîsa navbûrî mîkanîzma pêşkêşkirina gazinan hesan kiriye û bûye sedema got zarokên wan careke din vegerin xwendin û dibistanên xwe. Rastî jî roja pênşemê bû esas çû dibistanê piştînî me bîstin û nevegiraya ew jî û cîraneke wa ji pêre çûbû çimûn habine yepejê. Taban li gorî lokolînê geran vir dewer de me nizanim rastî ji Kurdê jî rakibûne qamişna. Êdî piştî wê nakem bir hatin li vê dê taban me hatine qirargehê got bi rastî ne cemeya hevalê jin virnînin em nizanin bi rastî ew şolê jin ayê. Êdî piştî wê nakem hatin mektebê me şekewa qedima me gova dikeçikê me derketina bes gorî yani malumata ilmam em çûna malê gova keçikê we rasta keçikê we tevlî yepejê bûne ji respî. Di dema govekirina neh ofîsên pêşwaziya gazinan rehetiyek li cem hin malbatan peyda kiriye û bûye sedema vegera hejmarek ji zarokan bo malbatên wan, hejmarek din ji malbatên got zarokên wan hatine biçekkirin û hîn jî venegeriyane, mîna malbata Umran Elîko got keça wî ji du mehan ve cihê wê nediyar e dibêjin. Ofîsa parastina zarokan tu guhertinê çênake û biçekkirina zarokan li Rojava dê berdewam bimîne. Lava Esad, Kurdistan 24 Qamişlo.